Qeza Sêmelê serê parêzgeha Duhok ve ê hejmartin êk ji mezintirîn qezayên Duhokê ji layê rûberî ve û niha neh kampên awareyan ser vê qezayê ve ne. Lê hawlatî û çalakvanên qezaya Sêmel dilgiran kirîn ewa ku ji sala 2014 were ew ji her projeyekî dibê behrin û wekû endaziyarekê qaymeqamiya Sêmelê de xuya kirin ku ji sala 2014 were 35 proje li Sêmelê yên hatine rawestandin. 28 proje hene rawestayê li sinorê qeza Sêmelê. Hemî kertova xwe diyar rêk û pirane, xestene, medresene. Hemî kertova rawestayane ji ber qeyrana darayê ev ji 2014 were heta nû ket rawestayane. Ji va proje gelek girîng in. Hinde proje tên zorê girîng in nebû Sêmelê bi tenê bû parêzgeha Duhokê. Êk ji wana çêkirina firixana Duhokê ye ew ji sinorê Sêmelê tê avakirin. Êk ji wana çêkirina bijin nexweşxana tengaviya el tenahî ew bo parêzgeha Duhokê hemiyê tê te çêkirin. Ev ji proje herê girîng li Sêmelê yê parêzgeha Duhokê ne bel Sêmelê têne çêkirin. Ev rasyone ji ber qeyrana darayê ne ev tenê jî yê hem hemî kerta çendîn Baxçê zaroka rasyayne yê geşt rêja encamdana karê li hinde proja geştiye nêzîkî 90 sade yê rasyaya heta nûke. Ew 90 sade vê gavê nike ba 70 sade çiko telefa çi bû li vî proje. Sêmêl ne ez şêm bijme te ji 2004 were Sêmêlê ji berî were bê xwedane. Yani Sêmêl nûke tawarî Sêmêlê nîne. Tawariyekê bo Sêmêlê çêgirîn li tenahiyê ev e çendeke bez bînayetê lê girîn bê xwedane. û zixteka mezin a li ser Sêmêlê va awara û ji Zaxo bigire û ji Deştê bigire û Xankê bigire û ev awarê di Mişkê hatin hemî zixta li ser Sêmêlê. Çi li Sêmêlê xizmetguzarî nînin. Nabijme te nînin bes 80% nînin bo Sêmêlê çi nehate kirin. Ev şareayê li Sêmêlê çêkirîn dê li 120 çî li şare'a Ser'îdê çî te hendê tu hema sutfe li cihekê dê ne nefeqeke ne tişteke şare faşil e çend hadîse lê çêbîn ew misteşfe nehate çêkirin û daxiliya Sêmêlê û gelek tiştê tî. Heta diçîn bijme te silkê yani tenduristî li Sêmêlê sifir e gelek haletê li Sêmêlê çêbîn heta gihandîne Duhokê emrê Xwedê kirîn û pirêve temam bîn. Û nav bajêrê Sêmêlê jî de ji misteşfa me kêmasiyê te hene, li xesta çi dibêjin, li medresa me kêmasiyê te hene, gelek projeyê dî me kêmasiyê te hene. Yani gelek kêmasî me li Sêmêlê te hene. Ez diçîm bijme te Sêmêlê çi bo nehate kirinê? Sêmêl sê cara hindî xwe lê hatiye ev e sê çar sala. Neh deh kempê ser guhê Sêmêlê ji bilî van kes van heykelava û ji bilî van rixuriya û gunda û binçaw. Sêmêl vê gayê barê wê giran e. 75 sedê barê awara ser milê Sêmêlê. 75 sedê awarên parêzgeha Duhokê barê wa ser milê Sêmêlê. Divê Sêmêl nête pişt guha bêtin. Hemî rêka Sêmêl ya bê behir nebit. Çunkî Sêmêl barê gelek giran bûye. Harîkar bit hikûmeta me gel bajêrvaniyê gel ku xasan ev projeyê hatine sekinandin xelkê me ne gel vê çendê ye. Xizmetguzarî divê ba berdewam ba heta vê gavê ne ku hat ba rawestandin. Her wisa hewlatên Sêmelê wê yekê ji dene xuya kirin ku bi biyaniwa qeyrana dareyî bêbeşkirina Sêmelê ji projeyên xizmetguzarî ramane ne aktîvî û bêplaniya hikûmeta herêmê û daxwaza helwîstekî ji hikûmetê û îdara Sêmelê dikin. Şêrwan Xidir, Kurdsat News, Sêmêl.